Kobanê bi rastî te serê me bilind kir. Mala we yek bi yek ava be ku we xelkê Efrînê bi dilekî germ hembêz kir. Xelkê mala xwe, dikandaran dikanên xwe, doktoran eyadeyên xwe, xwediyên firnan firneyên xwe, dermanxaneyan hemû xelkê Kobanê heta ser piştê deriyê xwe ji xelkê Efrînê re vekirin û gotin, Hûn ne mîvan in, hûn xwediyên malê ne. Xelkê Kobanê çûne pêşiya koçberên Efrînê ku ji Şehba diçûne Tebqa û Reqa li ser rê çûn pêşwaziya wan kirin û bi her awahî alîkarî ji xelkê Efrînê yê koçber re pêşkêş kirin. Ji şîrê zarokan de bigirin heta bi derman, nan, xwarin, vexwarin, betanî, doşek, na xwarin li mal çêdikirin birin pêşkêşî xelkê Efrînê kirin. Yanî çi ji dest wan hat pêşkêş kirin ji bo koçberên Efrînê ji bo ku pê nehesin bi terê ne. Rewşa koçberên Efrînê di rêya duyem awarebûn û korewiya wan de ji navçeya Şehbayê ber bi rojhilatê Ferat ve gelekî zehmet û dijwar e. Hejmarek ji çalakên sivîl ji gundewarê Kobaniyê çûne pêşiya koçberên Efrînê û bi hawara wan ve çûn ku ji navçeya Şehbayê ber bi Tebqa û Reqayê ve diçûn. Êdî Wan çalakên xwebexş alîkariyê mirovî ji koçberan re pêşkêş kir. Di vê alîkariya mirovî de wan xwebexşan nêzîka 400 tûrikên nan, herwiha av û 400 sepetên xwarin û xorakê û şîr ji bo zarokan gihandin karwanên koçberan. Çalakê xwebexş ji Kobanê Osman Şêx Îsa ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa vê rewşê dike. Alîkariyekî ê gundî di nav hev de me alîkariyek vê sibê me çêkir em çûn Reqayê. Em ji Reqayê de derketin çûn Mansûra em hetanî Tebgayê çûn. Ew alem ser cehda bû me alîkariya wan kir bi nan bi xwarinê bi avê. Hetanî em çûn mebera neqeba hevalan û a Helebê. Piştî meberê em bi şiwarekê çûn me alîkariya wan jî kir bi xwarinê û vexwarinê. Osman Şêx Îsa ji Rûdawê re ragihand ku rewşa koçberên Efrînê di rê de gelekî zehmet e û pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Gelek Hatin û li Reqayê jî heval xizmeta wan dikin qedr el îmkaniyê yanî wan anîn melebê û wan anîn dibistan ji wan re vala kirin û teqsîr nekirin bes bi hewcî minezemê alemî ne ne eno bes em ême me xizmeteke gundî welê em pismam gundî nêv hev de rabûn me ev xizmet kir û înşallah ê me ji dervayî Sûrî jî û ê li dervayî gund jî soz dane me Me got em ê rojekê herin alîkariya ê ku hatin Kobanê jî bikin înşallah. Zanyariyên ku ji nav koçberan hatine bidestxistin diyar dikin ku hejmara kesên berê xwe daye rojhilatê Çemê Ferat bi bêhtir ji 100,000 kesî tê texmînkirin û ev hejmar di zêdebûnê de ye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Piştî hêzên Heyet Tehrîr Şam bajarê Helebê bi temamî kontrol kirin, hejmarek koçberên xelkê Helebê ji Idlibê vegeriyane bajarê xwe. Li Tirkiyê jî hêviyek ji bo vegera koçberên Helebê çêbû. Dibe ku hejmarek koçberên xelkê Helebê jî ji Tirkiyê vegerin bajarê xwe. Li gorî çavdêran jî helwesta Heyet Tehrîr Şam û muamela wan, seretdariya wan li gel xelkê wê bandorê li ser koçberan bike, wê koçber bibînin ka teamula wan weke cebetin yanî wek Heyet Tehrîr Şam weke ya Hemzat û Emşatan e yan baştir e. Ez ê werim ser çîroka Miqdad. Miqdad bavê sê zarokan e, xelkê Cindirêsê ye. Cindirês nahiyeke Efrînê ye. Çûye Îstanbulê ev çend sal in li wir dijî. Ji ber nebûna pereyan, îmkanan îsal nikaribû zarokên xwe bişandana dibistanê, di maleke ne tendurist e, zêde ne baş e, dimîne, hewl dide debara jiyana malbata xwe bike. Miqdad dibêje eger rê vebe, derfet çêbibin, rewş baş be, ew dixwaze vegere Efrînê û naxwaze li koçberiyê li Îstanbulê bimîne. Şewket Herkî çû Miqdad ziyaret kir, raport amade kir. Mîxtadê bavê sê zarokan ku xelkê Cindirêsê ye ser bi parêzgeha Helebê ve, ew çendîn sal in li Stenbolê koçber e. Ji ber nebûna derfetan zarên xwe îsal neşandine dibistanê û di maleke negoncav de hewla debar û jiyanê dide. Bêderfetî hemû rê li wî girtine û ne kariye xwe bigihîne Ewropa, ne jî li vir pêşerojeke ku bi qasî pozê derziyê hêvî tê de hebe ji bo wî û zarên wî nemaye. Piştî geşedanên li derdora Helebê çav û guhê wî jî li wir e û dibêje tevî ku niha ti nîşaneyên aramiyê nînin jî eger hat û rê vebû ew ê zarê xwe bigire û berê xwe bide war û welatê xwe. Niha vegerê me û derê tiştî beyli tune yanê. Hewna di wir de ne tiştî aram tune berê Efrîn daxê çûye şûn de miletî me kes venegerî pir. Çima derê lano malê xelkê bi ne dest wan de yanê ne dest miletî me de milet gî dervayê yanê nikanê vegere. Çima milet cî milet birine yanê. Li Navenda Koç û Koçberan Îgamê ya Enqerê jî li ser senaryoyên vegera koçber û penaberên Sûrî kar tê kirin. Ji ber ku hêviyeke hikûmeta Tirkiyê heye ku piştî geşedanên vê daviyê beşek koçber û penaberên Sûrî vegerin Helebê û dewrûberê vê. Mülteci dostlarımızla yaptığımız temaslarda. Li gorî lêkolîn û hevdîtinên ku me bi koçberan re kirine, em dibînin ku hêvî û daxwazek ji bo vegerê heye. Beşek ji wan ku bi salan e ji welatê xwe dûr mane dixwazin zûtirîn dem vegerin. Lê hemû koçber ji ber rewşa ewlehiyê hê jî bi fikr û guman in. Pêwîst e ku ecele neyê kirin. İstek var, burada acele etmemek lazım. Li Tirkiyeyê beşek partî û aliyên siyasî jî di vê baweriyê de ne ku eger HTŞ gefê ji bo xelkî durist neke dê koçber vegerin Helebê. HTŞ'nin İdlib'te kurduğu düzen. Sîstema ku HTŞ'ê ava kiriye ji bo vegera koçberên Sûrî erênî xuya dike. Heman demê daxuyaniyên HTŞ'ê yên di derbarê Kurd û pêkhateyên olî yên li Helebê jî erênî ne. Eger li Helebê bi beşdariya Rûsya, Amerîka û rejîma Sûriyê agirbestek bê ragihandin û aramî bê parastin, wê demê dê koçber jî vegerin. Alî Halep'te statükoya dönüşürse Geri tersine göç oluşacaktır. Li gorî davî amara fermî ya Wezareta Karên Navxwe li Tirkiyê du milyon û 935,742 koçber û penaberên xelkê Sûriyê hene. Piştî ku li Helebê li şûna hêzên hikûmeta Sûriyê hêzên HTŞ'ê bi cih bûn, ji bo Tirkiyê jî hêviya vegera koçberan peyda bûye. Her çende ku amareke cidî li ber dest niye jî lê belê tê gotin ku piraniya koçberên Sûrî yên li Tirkiyê xelkê dewrûberê Heleb û Hemayê ne. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.